Piştî encamdana 35 kombûnan ji aliyê Lîjneya Darayî ya Parlamentoya Iraqê li ser projeyasayê budceya Iraqê biryar wiha ye ku evro Lîjneya Darayî li Parlemanê Iraqê kom bibîtin û dengî li ser projeyasayê bidin, piştre amade kin ji bo Serokatiya Parlamentoya Iraqê û amadekirin ji bo dengdana giştî. Derbarê vê mijarê min mêvaneke birêz Doktor Cemal Koçer endamê Komîteya Darayî û Serokê Fraksiyona Yekgirtû li Parlamentoya Iraqê li Bexdayê digel me ye. Doktor tu bi xêr hatî spas bo beşdarîkirina te. Destpêkê behsa kombûna we bikin ya evro. We biryar daye ku demjimêr çend kom bibin, kombûn dê hête kirin, hîç nakokiyek berbestek di Lijneya Darayî de nemaye li ser proje yasayî? Zor spas, silavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserêt K24 bin. Em ket danîştîne wek endamê Lijna Darayî saet 11 danîştina me dest pê kirî û îhtîmal e evro firê jî em di danîştinê de bîn heta saet 12 şevê. Me sê xalên serekiyê dimayîn heta noke babetê herêmê nehatiye behskirin wek rêkeftin hindek danên siyasiyê teyn Deqekê yanî pêşniyarkir pêşniyar kirî muxalife li gel wê evê ji hikûmetê hatî. Ew carê ya paşê xistî ya duwê me ya hey babetê maddên ku em dê lê zêde keyn bijnê mudaf e ew jî ihtimal e ji 10 heta 15 heta 20 madde vekişîtin. Me ya siyê hey babetê munaqela Îhtîmal e ji çar heta pênc trilyona ji hindek wezaret û dam û dezgehan veguhêzî bo hindekê dî û bo temîyet li halî. Baş e. Ev her sê pêngaveyê dimayîn. Dîtina min ev şeve danîştin nayê tekirin ya perlemanî. Îhtîmal em negehîn van her sê ka xilas keyn. Dît sibahî û dît du sibe hêk ji van her du roja danîştina giştî bê tekirin ya dengdanê. Baş e Doktor te behsa wan xalan kir yan wan madde kir ew ên peywendîdar bi Herêma Kurdistanê. Maddeya ez barim 12 û 13 û 14 ye. Boçî lijneyê ev maddeyê ê xistîne li dawiyê yan hîç nakokiyek, berbestek, dijatiyeka van maddane tête kirin, di heman dem de ew maddeye li gorî xwasteka layenên Kurdistanî hatîne nivîsîn, deng dê li ser hête dan yan ne? Madde 12 ye, 13 ye, 14 ye, 61 ye jî ku me madde 61 de ez bêjim behs tê tekirin behsî wan 400 milyarên qerz ev ê li 2022 hatîne dan elesas bibîte qerzek li nav herêmê û herêm bidete. Daxwaziyeke hey ku hindek dengekê neşazê hey bijîtin Hindî pareyekê hatiye dan ji 21 heta 22 heta evroke hemê bibîte qerz û ji beşê herêmê bîne xwarê. Ev madde jî ya hindekê teyîn hazirandî. Heta noke wan neviya vî babetî serokatiya lijnê neviya vî babetî bihazirînin çunku zanin dê nakokiyê dijwarê teng. Me 10 endam perlemanê teng zorîna wa ew in ev ser hindek grûpên Heşdi Şe'bî be hindek Muqterehatê dayîn dê wî muqterehê hikûmetê temamen yanî dê têk den û ew rêkeftina hatiye kirin jî dê têk den. Ji ber hindê carê îro kirî belko şolek ser hindê bête kirin ku ew pêşinyara hikûmetê ku ew e derbirînê ji rêkeftina navbeyna her du hikûmeta de tête kirin ew bide tê perandin. Baş e Doktor derbarê madeya 12 ku beriya niha digot madeya 12 bi şêwazekê hatiye nivîsîn wekû teleyekê ye bo Herêma Kurdistanê. We çareseriya vî babetê kê derbarê dahatê Herêma Kurdistanê ku li gorî xwesteka layenên Kurdistanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê bîtin? Yanî ev berbest nemînin li hember madeya 12. Belê, danîştinek hate kirin hindek wezîrên Kurd û li gel endamên Lîjna Darayî Cîgirê Serokê Perlemanî berî danîştina Encûmenê Wezîran a pêşniyara hate kirin bo di danîştina Encûmenê Wezîran de ew peya hatiye xweste kirin. Ew teban xwestê ku dabû me hindek tarîşa çêketin ku çi gotî gotî eger dahatê herêmê zêdetir bû ji vê ev ê dê evê Bexda dide herêm zêdetir bû ji vê ku dê herêm radest ketin wê kafiyê em ya zêdekirina dê yê bes dê hingî wê dê yanî eger dahatê herêmê zêdetir bî ew dê wergirin heger ew ê ew dê tene herêmê zêdetir bî ma tene herêmê me bi kafiyê ew qeyd rakir herêm dê dahat xwe radest ket ku ew jî dê. Pêşkêşî herêmê denê û hikûmet ewa ew didene herêmê zêdetir ji wê ew bo herêm radest kirin. Baş e, hîç dengekê yanî dij di nava lîjneya darayî de heye ku dijî şayesteyên darayên Herêma Kurdistanê bin yan şayesteyên Herêma Kurdistanê kiribine erqele, kiribine kêşe di nav de? Dengekê heyk vekin hindek berpirs xwe bixte ber hikûmeta herêmê wek şêwazê karî ne wek yanî xweyê giştiyê pareyî. Hîç ji arîşe li gel xweyê giştiyê pareyî nîne bes bo çûne hêk ji wan pêşniyarên kirî ev e ya ku sindoqek dête çêkirin bo cê de yanî vê sa sindoqek dête çêkirin daxwazê herêmê Serokê Sindoqê de Serokwezîrê Herêmê bi hikmê Serokwezîratiya xwe diçetin parê dahatê gaza Herêmê 400,000 bermîla sihir dikin. Ew dibêjin nexêr ev selahiya te vê biçîtin bin destê Wezîra Darayî ve petrola gaza Basra tê kîte Sindoqa Îtîhadî û Wezîra Darayî sehir dikin. Em ê jî nefsê girantir tê kirin. Baş e. Doktor, mezintirîn nakokiyên di nava Lijneya Darayî de çi ne? Li ser kîjan madeyê ne? Kîjan la ziyatır nakokiyan dirust ke? Lanî şîe ye, sunne ye, kurd in? Sunn û kurd e hîç mişkîleyek nîne û hinek layanê di nav şîe jî de bi rastî heta nûke me hîç nakokî jê nedîtîne. Bi nimûne dewleta yasayê bi teyarê hîkme Heman me çi mişkîle li gel nîne, çi mişkîle li gel me nîne. Yani pêşbînî dikin vê hefteyê de projeyasa bête pesendkirin? Bêguman vê hefteyê de dê ête êklakirin û dîtina me roja şemê yanî kotayî bikin. Baş e. Hîn berdewam di çarçoveya seredanên xwe de bo dev Wezîrê Darayê Hikûmeta Wezîra Daraya Hikûmeta Iraqê û li gel layanên peywendîdar Enê hê zanin doktor ev du heyve nefta Herêma Kurdistanê hatiye rawestandin. Hikûmeta Iraqê jî heyvane 200 milyaran bo Herêma Kurdistanê di rê diketin. Ev e heta kengî dê berdewam bîtin? Piştî proje pesendkirina proje yasay dê beşa budce Herêma Kurdistanê çawa bîtin? Heyvane dê hêtin? Heyvane dê çend bîtin? Hindî gaz neçîtin û hindî budce pesend nebîtin, wê gavkê Bexda mukellef e dîfaxistina Wezîra Darayî ku wan 200 milyara pirrê nebin, çimku ron û eşkerayî gotî emîn hokarê nefirotina gaza herêmê lewa mesuliyet rastiyê me de. Wextê tête pesendkirin tête budca herêmê diêtin heyvane me ya hey. Babetê beşê fermanber heye, laqalî ma heye, pêşmergeyê heye, babetê siyasî ewên heye, yanî ew budca heye. Doktor, doktor, lewane, doktor. Da beşê 12 heta bîtin. Doktor, lewane pirsyara geleka giring bîtin. Hawlatî yanî bixwazin vê yekê bizanin. Piştî pesendkirina budceyê, Beşa bûdceyê Herêma Kurdistanê wekû xwe dihêtin, ku beriya 2014 ku mûçe bûdceyê Herêma Kurdistanê hatiye birîn, heyvane ew mûçe û bûdceyê Herêma Kurdistanê li Iraqê dihêtin bê hîç kêşeyek, bê hîç berbestek, xwe salên rabûrî jî tate pesendkirin, beşa bûdceya Herêma Kurdistanê tate diyarîkirin, lê erqele li hember dirust kirin. Erqele li beramber dirust dibûn çunku herêmê çiqas radest nedikir. Vê gavkê herêm. Vê gavkê rêkeftinameyeke heye di navbera her du aliyan de. Yanî ev rêkeftinameye dibîte rêxweşkerek ji bo vê çendê ku heyvane ev mûçe bûdceyê Herêma Kurdistanê wekû xwe bigehîtin. Bêguman rêkeftina vê carê rêkeftineka konkrêtî ye ku serokwezîr li gel du wezîrên peywendîdar li gel Rêkeftineka nivêsayî ya hatiye kirin û bî evê cara êkî eve tête kirin û herêm jî vê hefteyê ya neçare bê gaza xwe radest ket û bifiroşîtin. Çima rêkeftin dê ête kirin û dîtina min dê saleka ya pir bereket bîtin eger herêm sê tişta biketin xelkê me dê gelek fayde ji vê budcê ketin. Ya êkê budce li Parlemanê Kurdistanê Ya duwê ew şayisteyên li bo herêmê tên yên xelkekî jê bidetin ku nimûne me 16 trilyon û nîv pêş bêrê ne, 4 trilyon dahatên îtihadî ne yên ku dî bo herêmê bînin, me 2 trilyonên navxweyê heyîn yanî 22 trilyon û nîv, heşt û nîv dê bo bo mûçê fermanbera çin, 14 trilyon dê bînin. Ya ferel bêrê hikûmeta herêmê. Sê tişta biket ya yekê budce hebîtin ya duwê şayistê xelkekî bide tê wek paşekewt wek muqawet wek gelek yanî kes texê tengê jar ya siyê yanî jiyana xelkê me wek ya Bexda lê bêtin yanî gaz û panzîn tiştî wa lê bên xudanê girêbesta hemî bêne damezrandin. Diktor dest xweş. Sê têkem bêne damezrandin. Ev şola bêne kirin dîtina min dê faydeyekê baş jê. Diktor te got ku jiyana hewlatiyên me wekî xelkê Bexdayê lê bêtin. Lê xelkê Bexdayê hesîdî bi jiyana hewlatiyên Herêma Kurdistanê diben. Royê avedaniyê, royê xweşguzeraniyê, royê pêşketinê ve. Ne em behsî, min got îştilaya nabe. Min got îştilaya nabe. Mecalêk da min ve diyar kem. Îştilayanê damezrandina xudanê girêbesta wane bêje ji babetê se'ra panzînê ev tiştek Ana şayiste darayê miqawilê serkewtî bo xelkekî bizivirînin çunku ev hemî li Bexda nînin. Temam dest xweş. Doktor bawerim demê min nemaye bes pirsiyarekî eger kurtî bersiva min bidey. Niha projeya yasayê parêzgabûna Helebce li ber demê hewe de ye du vexwendin bo hatîne kirin çaverê vexwendina sêyem dike. Di çarçoveya projebûdceyê yasayê de wê çi îmtiyazatek bo Helebceyê hête cêbecêkirin, dê çawa serederiyê digel ken, Yanî di projeyasayê de weke parêzgeha Helebce dê mameleyê digel ken yan jî digel Silêmaniyê? Heta vê deqîqê di budceyê de wekî Silêmaniyê teamul beşeke Silêmaniyê teamul gel tê têkirin. Çunku li dîv rêkarên yasayî heysta nebûye parêzgeha li Bexda Projeyasayê hêşta temam nebûye, dengê li ser natinan. Bes me wek endamên Kurd me li ber em gel muadê nîqafî me dînivê sayî ku tiştek ku bête terxankirin ji ber çunku parêzgehbûna wê di xîlalê van peyvên dahatî de bîtin da beşe budceyek bixebîtin. Zor baş e. Birêz Doktor Cemal Koçer endamê Komîteya Darayî û Serokê Fraksiyona Yekgirtû ya Îslamî li Parlamentoya Iraqê digel me bû li Bexdayê gelekî spas Doktor. Spas bo wê derfetê.